Piskê îdê em kombo bikin ji qiçkê xwe re. Em piskêto bikin, xurîbo bikin, coke em elîmînî îşte tişto ji qiçkê xwe re çêkin wek kombo, wek xurîbo. Îşte bi hobî ne. Em dixwazin qiçkê xwe re çêkin ke em bi bin çodiro ne, gilmolê ne, îşte hev ew ê me ye, teqlîto me ye. Em tişto ji qiçkê xwe re çêkin wek xurîbo, wek piskêto em hoziriyetê xwe bikin. Û çi îşte wekî tiştê îdê û bobî ne, xoz tune, car ew tune ye, mozû tune ye, hîsar li ser me ye. Em dixwazin em bitinin Efrîna xwe, li ser ciwarê xwe hev. Ew ê dixwazin em bitinin Efrîna xwe û serokê me derkeve ji wê tengê bi fere liqê keve. Di ser minesebê îdê, îd mobînê îdî virê û îdê Efrîn vo. Efrîn yanî tu pê dihesî mesen îd xweş bî, mesen meyrî te gil dûr te bîn. Mesen te ziyare dikir, sibê îdê mesen tu diçî ser tirbo. Tu li wir dihot mesen tu diçî coymê, li wir wî de ji te derdiket tu diçî mesen molê di meyrî xwe derî xwe. Li vir tu bixwazê nexwazê mesen holekî nizûh e. Sorbînik heye mesen ne tikênê mesen here ser tirbî di bofkî xwe û xwedonî xwe. Û ne tikênê mesen here di cem meyrê xwe lenê wek bî wek nûkîl tatîk hetî her yek bi derkê do bijiqî. Û keyocê îdê do yanî îdê ber îdê mesen li mentiqê em mesen li îdê em çûçik bî jî me kîf dikir derdikir virê tu ne kênê kîf kê tu ne kênê der bikê yo cîkê hîsor e. Hîsorek mesenî rejîmê çekirî ser me tişt notê der bo zinobê yanî pir tengosî heye nikirin bin êdî virê wir wekî heve. Hêvî me di êdê do em dixwazin mesen biftilin Efrîn. Êdî me êşol li Efrîn be ev êdo nebe êdî mezin bê. Hêvî min heve di êdê do em biftilin ser welotê xwe û em ew bikin jiyan bikin. Jina Efrînê ne. Em berxwedaniyê dikin bî pênc sal. Êriş hatin ser me. Em zor û zilmiyê dibînin, em germê dibînin, em sermê dibînin. Em gi tiştî dibînin. Heta niha em nizanin îd e ne îd e em nizanin ser me re dare. Wala em nizanin. Berxwedaniyê dikin bî pênc sal jî em neçûn Efrînê xwe, Efrînî xwe em dixwazin. Em xwe welatî xwe dixwazin. Ez dixwazim qiçikê min bi kêf bin û em vegerin malê xwe. Em îdê xwe li welatî xwe bikin.